پارێزەری ڕێبەر عەبدەڵڵا ئۆجەلان مەزلوم دێنج تێکەلداری قانونا چارچۆڤەیە ئاخەوی مەزلوم دیار کردگۆ ئێدی پێکهاتنە قانونê girêdayî şert û mercên rêber Abdallah Öcalanê got dibin şert û mercên giran yên zindanê de nepêkane gewserok po rola xwe bilîze ji ber vê yekê ji bo çareseriyeke bingehîn û mayînde êdî divê rêber Apo were azad kirin. Xanê serokatî ser vê pêvajoyê dibêje yani ev komar Kurd û Tirka ava kir yani asas em bêjin di avakirina wê de Kurd jî hebûn yani dilingê wê hebûn yê vê komarê lê lingek jî 700 sale tê înkar kirin û kêm maye yani derveyî komarê hatiye hiştin derveyî hukûkê hatiye hiştin. Îro em bi vê pêvajoyê em hêvî dikin wê ev şaşî serrast bibe boy rojlata navîn jî mesela aramî û çareserî û demokrasiyê wê pêş bixê. Ev zagon dema hat derxistin di zagonê de û em bêjin di hinceta wê de ew gerekça wê dibêjin piranî zimanê mesela ewlehî derdkevê pêş yani vê pirsgirêkê hîn jî wek pirsgirêkek ewlehî digirê dest ev cihê rexneyê yani bi vî awayî ji xwe pêwîst e nehatiba derxistin bi hevpar mesela bi partiya demê û em bêjin wan partiyê dî desthilatdariyê jî û yê muhalefetê jî hin partiyê dî muhalefetê jî bi hevpar ev zagon derxistin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd her çi qasî wek me got dîse peyva Kurd derbas nabe ev jî cihê rexneyê girîng e yani gaveke dîrokiye aktorê sereke seroka Apoye ew karê vê pêvajoyê bimeşînî yani bibe serî yan jî pratîze bike ji ber wê jî tişta herî girîng got pêşiya seroka Apo bê vekirin lê ji îro pê wek me got yani piştî êdî gava hukûkî em bêjin gava yekemîn jî êdî hat avêtin zagon hate derxistin pêwîst e êdî ev jî bi dereng nemîne pêşiya seroka Apo bê vekirin dibe ev zagon destpêke piştî vê zagonê jî duwarê hukûk û demokrasiyê de gelek zagon û guhertin jî wê bê nekirin êdî ji vê pêvajoyê piştî vê zagonê herkes yani berpirsyariya herkesî zêdetir bûye ya gel jî yan jî em bêjin ya saziyê civakî jî berpirsyariya wa zêdetir bûye ji bo ku ev zagon werêce wek me got yani pêwîst e Tirkiye ber bi demokratîk bûyînê herê hin guhertinê dî jî êdî bêne çêkirin ev pêvajoya civaka demokratîk encamê de wê bibe Kurd wê bibin lingekî komara heyî yani wek parêzerê Seroka Apo em serlêdana dikin ji bo hevdîtin pêk werin di vê pêvajoyê de jî hevdîtinê me têne astengkirin yani pêşiya vê bê vekirin dem li dest pêşiya van hevdîtina bê vekirin û Seroka Apo serî de mesela rasterast pêwîst e karî bi xwe bigîne.